Leheber pere biyanî daketine nirxê lirayê Tirkiye berdevam dike û ev yek li ser dermanfiroşan jî bandorek dijwar pêk tîne. Piraniya maddeyên xam yên bo çêkirina dermanan ji dervî welat biyroyê tê standin. Wezareta Sexlemiya Tirkiye her sal di maha sibatê de bihayê pere biyanî diyar dike. Di sala 2021-an de jî wek bihayê 1 euroyê 4.57 diyar kiriye lê niha 1 euro li derdora 13 TL ye. Serokê Odeya Dermanfiroşan yê Wan Bitlis û Hekariyê Fikret Baransel dibêje ku di navbera bihayê euroya ku wezaretê diyar kirî û ya niha da cudahiyek mezin heye û bi vê yekê hejmara kampanya êdî derman nafiroşin Tirkiye. Bundan 1,5 ay kadar önce yaptığımız açıklama 600. Beryama hekime vak odaya derman froşin Türkiye gütü bu ku 645 coreyin dermanan kemin. Belin ha ev hecmara kem buna van dermanan nezi hezaran buya. Duna va van dermanan da hen coreyin dermanan hene ku kem buna van anji dest neketina van dibe pırzgirekin pırmazın. Baran Selgot ku her vaha ligel dest nekistina hezaran coreyin dermanan hen coreyin pır hindik jittin ve ev jibabetek pır giringe. Çok ciddi problem yaratabilecek ilaçlar var mı? Kesinlikle. Dina vanav dermanan da hen derman henek uken buna van de besedemin xirab. Bitaybe cureyin şoru bin sermaye yen zarokan o antibiyotik. Niha çen derman ten derman firoşan o çi qasbe vistiyan nekhoşan tenici ev jiyi giringe. Minak ez bo vane bejim an jiyi betliyiz o colemergi eger şuna hezar dermaneki. De hepwerin ev nae ve vatay ku ev derman heye. Baransel her vaha anî ziman ku hin nexweşiyên demdirêj kronîk hene û ji ber vê nexweş neçarên ku dermanên xwe dest bixin. Wî got ku bo çareseriya krîza dermanî divê nirxê lirayê Tirkiye li hember pereyê biyanî bilind bibe. Özellikle ilaçta ve tıbbi ürünlerde dışa bağımlıyız. Dışa bağımlı... Hem bu kirina dermanan o madde insaklamiyi girdayı dervey olatine. O ve eki guhartinin nirxê pereyê revşinuha derdexe. Divê pêşiya her tiştî daketina nirxê lîreyê Tirkiye were rawestandin. Her wiha Wezareta Sexlemiyê li şwan salê carekê divê di nava salekê de nirxê pereyê biyanî 2-3 caran nû bike. Da ku kompaniyên biyanî derman bifroşin me. Li gor nirxandinên aborîzanan heya ku nirxê lirayê Tirkiye bilind nebe, wekî hemî babetên dîn dê bandora neyînî li ser dermanfiroşan berdewam bike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.